Silav roj baş evanno hevdar merkez baş çen nûçeyên ku Mamed Ekirî dixwazim ji we re pêşkêş bikim bi taybetî di derbarê pêşxistina zimanê Kurdî de li Meclîsa Tirkiye daxwaz çêbû ka em binêrin wê çi abe aliyê dewleta Tirk bi îsrar dibêjin ku Kurdî bi tu şiklekî bi tu zemanekî wê nebe fermî aliyê Kurd jî bi îsrar dibêjin wê bibe fermî ji her aliyê Kurda jî ev daxwaz bilind nabe lê di dilê Kurda de ye Kurd hinek bi şermokî be jî vê daxwaza xwe bilêv dikin. Ama elbet mesela me, dawa netewî ne tenê ziman e. Em hebûna me dibe were garantî kirin. Yek, Kanûnê Dewleta Tirkiye jî ji bo me derbas dabin. Mesele ne Kanûnê Dewleta Tirkiye jî. Mesela me divê pergala navnetewî, netewên yekbûyî yan jî dewletên cîhanê dibe rastiya me qebûl bikin. Hebûna milletê Kurd bixin bin garantiye, çima mühim e hebûna milletê Kurd bixin bin garantiye, li gorî wî jî heqê milletê Kurd. Doh me ji we re bas kir, dewdoza me, têkoşîna me pêncî salan ji bo em îspat bikin ku em hene. Baş e, ê temam îspat bû em hene. Ê ka heqê me, dawa me mesele ew e. Madem em netewin, vê derê de şik û şupa kesî tune ye, heqê me lazim e. Îja vê derê çend wekîlê me çûne meclîsê daw dikin dibe em jî dawa wan hinekî ji we re ragihînin ji xelkê re ragihînin em bizanibin ku milletê me kesê ku we bi xwe hilbijartiye dixebitin her çend fotoğrafê do pêr ê di çapemeniyê de derketin ne bi dilê we be jî gelek hat rexnekirin me jî rexnekir mesele deka fotoğraf e canan tê diqewime kesekî heye merû jî hez nake yan jî dest bixwîne ama merû li keleka wî ye مرو انسانه مرو دکنه مرو وقتی دکمه نبایی فوتوغرافی ایجار خلق ناراضی نشان داده reaksiyon nişan dede bana hemi hatta dereki normale ama merو وسا بحث کرنه کی مثلا نره hat رخنه کرن hemi دوست منه حوالی منه وکیل منه yani em جنیت وان دشکیدنن em idana kın ku hayrani Tayyip Erdoğan'a tişteki وسا çuha çenabe li em bizanibin ku insanên li pêş ekranê insanên ku bûne temsîla millet wekîlê millet dibe hinekî baldar bin li ser van wana fikrê me ji xwe zanin hevan doka ez binêrim me çi amedekiriye ji bo we îro dîsa dixwazim behsa Rêzdar Selaheddîn Demirtaş bikim ka Alî Bozan jî xweş axifiye axaftina wî jî heye Cengiz Çandar jî axifiye li hinek êrişê İsraîl dike ne mesele ye li ser navê Kurdan êrişê İsraîlê nake li ser navê Dem Partiyê jî êriş nake li ser navê xwe êriş dike ê de kabla êrişke ne mesele ye navenda ragandina Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê di derbarê êrişê de daxuyaniyekê weşand wê daxuyaniyê de hate ragihandin komekî nenas li ku derê li ser rêya gundê Meezlê Bakurê Reqay êrişê wesayîtekê leşkeriya Qesedê kiriye hevanna du şervan birîndar bûne Qesedê diyar kir ku yekîneyên wan yek serketine nava tevgerê bersivdane dest bi lêgerina êrişkaran kirine em neşînî şane yani hewl didin ew çeteyê ku xwe veşartine dibin navê Daişê de êriş dikin dibin navê kîjan komanda êriş dikin bila bikin bawer bikin provokasyona dewleta Tirkiye li rojhilata navîn ji bilî dewleta Tirkiye kesekî ewsa xêrnexwazî nake li hember Kurdan ev meseleyekî gelo heyeta İmraliyê vegeriya ji İmraliyê awî divan deqeyan de hayan pir jî tune lê tiştekî heye ku heyeta İmraliyê Dem Partiyê îro çûn giravê Pervîn Buldan Mithat Sancar Özgür Faik Erol bi hev re çûn giravê ew ê bi Abdullah Öcalan re hevdîtinekî pêk bînin bawer dikim di derbarê komisyonê de ye komisyon ew ê biçe pêra hevdîtin pêk bîne fikrî wî bigire di derbarê vê çareseriyê de heyet herî dawî 28 tebaxê çûbû dike çend roj tebax dike 35 roj 35 hatta 40 roje 40 roje neçûye yani tiştekî wisa ye 35 bêjin yani vaya demekî dirêj ji bo pêvajiyê wextê ku nû dest pê kiribû xelkê digot wê di nava çend meha de hal bibe
حتی سباتا بوری دگوتم پکیکی چکی خداینا خو فسح بکه مثلا همی بداوید و یعنی هوان نو دنیا عالم جی دزانه کو جواکا ترکیه خود خاپینه ملت کرد ناسنا که دوا ملت کرد ناسنا که جوان وتری اف کومکی درکت سری چی هنه کی عاجزیوان هنه و مروف هنه کی وسا دستی خاصری وان ده عفیه کی در بخه تمامه حوالی می کو یوتیوب چید کن روزنامه‌گری می کردا رجام جوان اوه کسی کل می تماشا کن بحث عفیه گشتی نکن نخوشه ملت ما بچوک دخینه تفیرا کرد بچوک دخینه عفیه گشتی تونه دولت ترکیه نکاره ملت کرد عفو بکه دولت کرد دولت ترک نکاره تفیرا آزادی او گریلاین قهرمان شروانان عفو بکه هیز و قوت ترکیه تریناکه چیه مسئله هوانو شرکی پر جدیه ده انجام ده نزی 100,000 انسانان جیان خوش دسته گندویران بونه انسان هاتنه کشتن شر آلیه کی شر نکاره آلیه دن عفو بکه ناو بین کار لازمن کمیسیونن حقیقتی لازمن تفگره کرد آلیه کی شره دولت ترک آلیه کی شره حقوق شر یا ناو نتوی هیه بو چند جار ویدری ام دوباره تکن ام دبیجن خانخن شونا رخصنه که اسیانکار که دولت ترکیه وان عفو بکه یعنی عفو نه که جوان را جیه ببینه لویجدان آمد که و لرومت آمد که و انسان که مینا قرار ایلان را دبیجن بلا بچه نروژ سوئدی ادی بلا مسئله نه و عالیه کی شر دبی رونین سرماسه مینا انسان مدنی مینا دولت مدنی و مسئله حل بکن حل کرنا مسئله پر حسانه نزوره ملت کرده جرا حق حقوقی که وکهف لازمه مینا ملت ترکیه قد ورداوی دا خانه بنینن هوانو یعنی از دوی قناعتی دامه و هونجی ازانم دوی قناعتی دانه و دوی وسا بیش هوالی ما ای روزنامه‌گر ای یوتیوب چیتکن بحث عفیه نکن شکرم آخره تو سیاست مداری که ما بلا بحث عفیه نکن لمت که به عفو مفو تی اعلان کردن کی عفو که یا جکنگی و انسان دست بخوین انسان ظلم پیکانینه انسان کوچونه افرین داگر کرنه سری کانی گاز کیمیایی بکارانینه او گنج ما او لهنگ ما یه دشکفت دا یه د تونل دا مغدوری چک کیمیایی کرنه هزکی وسا کجار ای دولت ترکیه چواد کاره معفو که چه اون خود داتینن گوتن عفیه اصلا تشتکی وسا تونه نابه یعنی ملت کرد و عفناکه هون عفو بخوازن جه دولت ترکیه ملت کرد و عفناک او قصه وکری آنجا خون آلیه کی شر رومتا خواهم دو پاریزن امجی دولت ترکیه عفناکن او جی معفناکن آنجا کمیسیون حقیقت ته کی جان آلی لکدری چقا سوچ بگانیه لگوری سوچ او تازمینات خواه بدن او لیبورین بخوازن دولت ترکیه و چوک ده لیبورین بخوازه عفرینی هیجی لبندینه که دولت ترکیه لیبورین بخوازه مروین سریکانی هیجی لبندینه دولت ترکیه به جهنم درکه و جوی داره مالبات روبوسکی لبندینه دولت ترکیه لیبورین بخوازه 6 باجار من نافچه مسر و بنکر جنازه مبروجان عرده منوی داره دولت ترکیه سوچ دربای شر پیکانیه دولت ترکیه سیویل ما دا برگولیان بزانه بون کت مالی وان دولت ترکیه دیل اسیری کو ساغ گرت گله باران کر وانا همی سوچین شرن ناینش بیر کرن تاریخ وانجی در باس نابه بداویه herkes de bir vederi de hadi khazanı be kesekini kare zarokên me yani bifikirin insanê ku tevlî tevgera azadiyê bin ez ji we re tişek bêjim yani bi kêmasiyê xwe ha ez nabêjim mirovên herî alemê cîhanê ne ez nabêjim mirovên herî zanan e ez nabêjim her tiştî bi rêk û pêk tînin ez tişek wisa nabêjim ama tiştekî heye mirovên herî lehengê cîhanê ne li ku re dunyayê hatiye dîtin ku însanekî di nava civakek wekî civaka Kurd geç û xort feq nake radibin pîşiye herî zehmet a cîhanê pêktînin ew jî şervaniyê gerîlatiye
یا کسی که نه سوزا معاش دوان کسی که نه سوزا نیوینه کی بالی فکی دوان کسی که نه سوزا خورنه کی گرم دوان نه پیشاروش لپیشیوان تنه شانس کی وان هی اوج مرنه دگل و سوزا مرنه جبلی وکی ده سوزتونه yani soza devlemendiye و soza cenneti jî kes nedaye wan radibin xwe feda dikin ji bo dawekî ew daw jî dawekî pîroz e em hemî li pê wê dawê ne qet ne mesele ye dawa me ye ji bo me çûne ha ez dibêjim hin ji wan dikevin nava hin kêmasiyan beyna xwe li destkeftiyên hevalê xwe dixin ew tiştekê dine dedî tu jî yani komekê însanên me ne hin ji wan qezenç dikin însanan hin ji wan jî beyna xwe lê dixin wenda dikin veya di nava nasî min de jî çê dibin ama ew însanê ku beyna xwe li keda hevalê xwe dixin em di rûyê wan de ranabin vê tevgerê xirab nakin tevger xebata wî armanca wî ji bo netewa milletê Kurd her pîroz dimîne ji kerema xwe re hûn bin ji ber kêmasiya hin însanên xwenenas xêrnexwaz însanên cahîl tevgerê negirin hemberî xwe mümkün e di nav tevgerekî pir mezin e 5-6 endamê wê hene di nava wan de însanên nizanin karê xwe bikin hene însanên qîmeta însan nizanin hene însanên wefadarî nizanin hene mümkün e însanên ji medeniyetê para xwe negirtine hene normal e waya dibe ama di rûyê van însanan de ku hêjmara wan ne zêde ye ku vana hinek belan eserê tevgerê jî di rûyê wan de carna daw û doza gelê Kurd wisa dikare zerar bibîne hûn dibe ji armanca xwe şaş nebin armanc tevgera netewîya Kurd berfireh dibe mezin dibe bi vê re jî armanca milletê Kurd bi destxistina hemî mafê netewî ê Kurdan e Komisyona Hukukê ya Dem Partî hevanno nava heyeta îmraliyê ew ê vegere saet çi da vedigere nizanim eger nava vê bernamê de ez binêrim vegeriya be ji xwe vegeriya ye şandeya îmraliya Dem Partiyê ku ji bo hevdîtina bi Abdullah Öcalan re çûbû îmraliyê ji giravê vegeriya endamê şandeya îmraliyê ya Partiya Wekî û Demokrasiyê Dem Partiyê wekîla Wanê Pervî Buldan wekîlê Rihayê Mîthat Sancar parêzerê Büroya Hukukê ya Esrînê Faik Özgür Erol ji bo hevdîtina bi rêberê PKK Abdullah Öcalan re çûbûn girava îmraliyê niha vegeriyane şande piştî hevdîtinê ji giravê vegeriya hate zanîn ku hevdîtin 3 saet û nîvan dewam kiriye li bendê ku şande tekildarê hevdîtinê daxuyaniyekê nivîskî bide hê nedaye şandeya îmraliyê ev êdî background te nûçeyên erê agahiyên berê dide ama daxuyaniyekê nivîskî hevan nedane mesele çi hê ev e baş e yani vegere vegera wan jî me got belkî tiştekî bi xwe re neanîne ka em binêre wê çi derkeve mesele ev e niha em derbasî nûçeyên din bibin çend nûçeyên ji we re amade kirine hevanno Komisyona Hukukê ya Dem Partiyê daxwaz kir ku hevserokê berê yê HDP Figen Yüksek Dağ û Selahattin Demirtaş û hemû siyasetmedarên ku di çarçoveya doza Kobaniyê de hatine girtin serbest werin berdan hem jî hemen demil dest Komisyona Hukukê ya Dem Partiyê daxuyaniyekê nivîskî belav kir biryarên Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê û Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê yên 17 Îlona 2025 bi bîr xistin Dadgeha Mafê Mirovan diyar kiribû ku rakirina parêzbendiyê wan desteserkirin û girtina wan li dijî peymaneyê xwestibû ku Tirkiye demil dest Selahattin Demirtaş serbest berde hevanno bi vî awayê heyet vegeriyaye hevanno ev hevalê li pişt min niha wê derê çi heye mêş hene mêşê hengivîn sandiqekî me heye îja ew hevalê me çi wan mêşa kontrol dike ka hengiv çê kiriye çê nekiriye daw çi ye sehet û tendurustiya mêşan çawa ye û me got em hinekî tansiyona me bilind e em hengivên bîyo hengivên heqîqî em bixwin ama çê nabe ya divê sezonê de hinekî gulîlk kêmin niha Selahattin Demirtaş tê berdan yani heta heştê mehê eger ew AKP'ya ku fotrafên pir xweşik bi Dem Partiyê re kişandiye eger ranebe xerabiyekê neke îtiraz neke
جبريارة دادگاه مخفم روانی أوروبا را سالحديد نميرتاش حيشت مهيشون و تبردن يعني 5 روز دن وكيدن هفانو پارلمنتري دم پارتي مرسيني علي بوزان لپارلمنتو تركيا آخفي دبيجه دویج بو پروردهی زمان کردی گاو بین آویتن علی بوزان اوه هوالی me پارلمنتره جه ایچلی مرسینه وی روژه بخواست از خواه بگیرمی مخابن برسف ندا yani eğer dengemedi çi ez pır dixwazim pîra bernameyekî çêkim Alî Bozan li parlamentoya Tirkiye pirsî çi pirsî gelo birayekî zimanê birayê xwe qedexet kêyana eğer em dibêjin komara demokratîk êdî divê em bi çavê nû li hev binêrin bi çavê nû divê herkes parlamento jî di nav de bikaribe bi zimanê xwe yê dayîkê bawekî azad biaxife yani ne tenê li derve li parlamentoyê jî herkes zimanê xwe yê dayîkê bi azadî biaxife dibistan jî ve bibin Parlamenterê Dem Partiyê rûniştina lijneya giştî parlamentoya li ser li parlamentoya da dewleta Tirkiyeyê li ser raporên saziyê dewletê axivî gelo bira zimanê birayê xwe din dikare qedexe bike yan na Alî Bozan amaje bi astengî bi qedexeyên li ser Kurdî kir got gelo bira zimanê birayê xwe din qedexe bike tê çi mane yan em birane qirara xwe bidin yan jî di vî karî de tiştekî heye puştiyekî heye yani ne wisa ez Kurdim zimanê min ê dayîkê Kurdî ye ez Kurd ji dayîka xwe bûme peyvê min ên yekem Kurdî bû ez wextê hatim dünyayê dema ku min dest bi dibistana seretayî kir jî min Tirkî nizanê bû wê rojê ez ferê Tirkî bûme dibêje li vî welatî çima hîn jî ez rastî êrişê li ser zimanê xwe têm ez fehm nakim dibêje divê parlamentoyê de Kurdî çima qedexe ye eğer ez li vê parlamentoyê bi Kurdî biaxivim gelo welat wê perçe bibe eğer zarokên Kurd li mekteban li dibistana bi zimanê xwe yê dayîkê perwerde bibînin wê qiyamet rabe ev dewlet wê perçe bibe ev çawa mantiq e ev helwesta înkarker qirker seretayî çima heye yani çima hûn xwe jora dibînin xêr e yani mesele ew e ew helwesta seretayî ew e înkarker ka me gotibû milletê Kurd heye ka di encama tekoşînê de ew siyaseta înkar û îmhayê ji olê rabiye wê ranebiye Alî Bozan mala te ava süper amade bûyî şikerema xwe re were em bernamekî taybet çêkin em vê helwestê qebûl nakin wekî milletê Kurd Kurdan heta îro astengî êrişên li hember zimanê xwe yê dayîkê qebûl nekirine wê qebûl nekirin jî divê em hiqûqeke yeketiyê ya wekhev ava bikin di nava xwe de Parlamenterê Dem Partiyê Bozan wekî din çi dibêje êdî divê mêjî biguherin eger mêjî hebe biguhere mamoste mêjî biguherin mêjî cana tunê ye çi biguhere eger em dibêjin komara demokratîk êdî divê em bi çavê nû li hev binêrin çavekî teze divê herkes parlamento jî di nav de bi zimanê xwe yê dayîkê bawekî azad biaxife werin em hiqûqeke yeketiyê ya ku rêzê li Kurdî digire em ava bikin zimanekî wekhev ava bikin di hemwelatîbûnê de wekhev dibin ewlehiya destûrî de wekhev em we ava bikin süper gotinin lezgîn botan jî do aynî tiştî gotibû tiştê pir xweşin bana ev banga gelê Kurd e ez vêya dubare dikim hêvannoş kerema xwe re van tiştana not bigirin qîmetê bidin van gotinana ji ber ku dibe ku em ji her kesî nebîsin em dibe ku ji her kesî nebîsin werin em hiqûqeke yeketiyê ya ku rêzê li Kurdî digire ava bikin ya ku di ziman de wekhevî ava dike em çê bikin di hemwelatîbûnê de wekhev e dibin ewlehiya destûrî de ye em bi hev re ava bikin Alî Bozan di axaftina xwe de ev bang kir ez divê rûniştina yekem ya parlamentoya Tirkiyeyê bangekî xwe dubare dikim ev banga gelê Kurd e divê ji perwerdeyiya bi zimanê dayîkê re bi lez û bez gavên pêwîst werin avêtin pratîk dest pê bike divê hiqûqeke yeketiyê ya ku newekheviyên di nava zimanan de ji holê radike were ava kirin yani tişta ku newekheviyê radike yani wekheviyê tîne di her meselê de wekheviyê ji were bêjim
حق حقوق تا وکوی چیه زمان ترکی د چقاز د پراتیکی د تی پیکانین ای کردیجی او قاسه بلا و روشنبیرین ترکی رانه بن جمرا دعوا سردستیا ملت ترک و هبونا ملت ترک و زمان ترک نکن حواله ما ای کردجیش کرم خورا ندن سرویری خواه پچوک نبینن باسا مافی پچوک نکن دعوا ما نه دعوا کی ایدولوژیک تنیه دعوا ما دعوا نتوه ملت کرده ام ملت کرد بخن خودی حقی وان ادی دناوا خود ام چه پیش بخن دکارم پیش بخن من مالو ملکی کسی ندزیه yani. وکیدن هوان نا evlaلیه کی Parlamenter Dem Partiye ye Ahmet Cengiz Çandarcı ile parlamentoya Türkiye axaftineki geleki balkeşkir derbarê vê pêvajoyê de axivî Cengiz Çandar got kî ji qesedê re bibêje rêxistina terorê zanibin ku ew li dijî pêvajoya li Tirkiye provokasyonê dike. İsrail dibe wekî dewletekî komkuje. Li ser navê xwe de axife. Yani milletê Kurd anha lüksa milletê Kurd tuneye devleta İsrailê sûjbar bike. Anha lüksa milletê Kurd tuneye ji ber ku pêdiviya me acilen bi dostan heye. Em dikarin ji xwe re dijmina çê bikin. Ya îro ez rastê gotinekî hatim gotin ya Netanyahu'ye ez tam nizanim Netanyahu dibêje eger ez rabim milletê Kurd dijmin îlan bikim bawer bikin hemî dewletên Ereb wê bibin dostê min. Gotinekî balkêş ne? Eger ez milletê Kurd dijmin îlan bikim dewletên Ereb wê hemî dostaniya xwe min re îlan bikin. Dibêje Netanyahu. Çiqas rast dere we nizanim. Cengiz Çandar balkişan ser biryara dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê ya heştê tîrmehê ya ji bo Selhedîn Demirtaş û got divê ev biryar were bi cîhanê. Siyasetmedarê Dem Partiye dibêje Selhedîn Demirtaş divê bigihêje azadiya xwe. Bigirtina Selhedîn Demirtaş û Selçuk Mizraklî re tu bawerî ji pêvajoyê nayê kirin. Milletê Kurd divê bawerî bi dewleta Tirkiye nayîne. Yani hûn bi vê helwesta xwe bigirtina Selhedîn, Mizrakli, hevalê wî, Figen Yüksekdağ hemiyan dibê hûn nikarin pêvajoyê re xizmetê bikin, hûn nikarin bawerî qezenç bikin. Li Amedê me bi kê re tekîlê daniye hema bibêje herkes vê yekê tîne ziman. Hema herkes piştgiriyê dide pêvajoyê lê belê hema herkes dibêje em bi dewleta Tirkiye bawer nakin. Hûn nikarin tiştekî ku baweriye gel bi dest nexistibe bigihînin encamekî. Divê dem li dest gavên yasayî ên vekirî were avêtin. Cengiz Çandar anî ziman ji destpêkirina pêvajoyê ve salekî derbas biye divê demê de pêşketinên giring çêbûne elbet lê laliyekî wekî ku pekekî xwe feseh kiriye yanzê tîrmehê de dawîl tekoşîna xwe ya çekdarê aniye her wiha teqez kir ku komîsyon hê negihîştiye asta amedehiya rêziknameyên yasayî yên pêwîst dibêje yasaya vegera malê guherînên di yasaya înfazê de bilez û bez bênekirin. Meseleya ku biye sebebê girtina wan dibête ji holê rakî. Mesela xwe îfadekirin ne? Pir însan ji xwe îfadekirinê hatine girtin. Pir însan behsa dawa Kurdkirinê hatine girtin. Dibête ji vana ortê rakî. Yani vana hukuknas lazım ji wan re hevan. Yani dibê hakikaten wisa nabe. Yani afû derxin û vegerin. Yasaya vegera malê çi ye? Çima vegerin malê? Mesela. Ya cî û mekanê tekoşînê her dere. Her der tu dikarî tê bikoşî. Mesele tekoşîn ji bo çi tê dikoşî? Tu vegerî malê dîsa te digire. Dibê ew pêşî ji suç derkeve. Guhertina zimanê li hember qesedê behsa wî dike Cengiz Çandar dibêje bikaranîna têgeha rêxistina terorê ya ji bo Hêzên Sûriya Demokratîk qesedê dibêje ez bi tundî rexne dikim. Ev yek hem şaş e hem jî dilê welatiyên Kurdên li Tirkiye değişîne. Wekî delîl ala Sûriye ya ku ji aliyê qesedê ve li deriyê Sînoriyê sêmalka hatibû bilindkirin nîşan da di rewşekê wisa da dibê yekparçebûna axa Sûriye ketiye xeterê. Qesede rabiye gotiye ez dixwazim Sûriye perçe bikim. Na Cengiz Çandar amaje bi peymana dehê adarê jî kir naber Ehmed Alşara û Mazlûm Abdîdatû imzê kirin. û behsa hebatên ji bo vekirina deriyê Nisêbîn Qamişlo jî kir.
دوی نقطه ده کی جی قصد را ببیجه رخصنا تروری بلا زانبه او لدجی پیواجویا لترکیه پرووکاسیونید که فسادیت که چاندار داوی آخافتنا خودش بو سرکفتنا پیشواری پیشنیاز دکجی کریه لسوریه پشکریه بدن دیالوگی devj bi karanîna zimanekî gevxwarin tehdîtê heqaretê li hember Kurdan berdin ya li hember maddeya nodî ya destûra bingehîn jî tev bigerin li gorî wî tev bigerin li gorî destûra bingehîn ya nodî xala nodî çi ye xala nodî dibe dewleta Tirkiye ji biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê re rêzê bigire yanî tê çimanê Selahaddin Demirtaş serbest berde hevalê wî jî serbest berde ne tenê em waxtê dibêjin Selahaddin Demirtaş hevalnovaya sembol e ji ber ku ew sembol e hevalê xwe jî temsîl dike hemî werin berdan mecbûr e rêzdar dibêje Dewlet Bahçelî ev têgeh anî rojevê di ser têgeha wî re salekî derbas bû divê gavên ji bo mafê hêviyê jî werin pêkanîn werin avêtin ew mafê hêviyê jî yani ew jî biryarekî dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ji bo Rêzdar Öcalan û hevalê wî derbas dibe yani însanek ku cezayê heta xwaribe tenê 25 salan maksimum dikare de hepsê de bimîne herî zêde divê were berdan îja basa wî dike hevanno ev li aliyekî ya li navçeya Rêzanê tiştekî çêbiye ya li Amedê haya we jî hiç çêbiye kesekî hatiye kuştin li navçeya Rêzana Amedê li cadeya Qamişloyê ya li navçeya Rêzanê kesekî bi navî nediyare bi çekî êrişê welatiyekî kiriye Ufuk Güner li wê derê bi giranî birîndar bûye polîs tîmên tenduristî çûne cêbûyerê ama paşê heta ku çûne xilas nebiye Ufuk Güner mixabin jiyana xwe ji dest daye tîmên tenduristî ji bo otopsiyê Ufuk Güner rakirin saziya tiba edlî erê ev meselekî û seketî ajansan hevanna niha tişta ku ez ji we re bêjim hevanna îro salvegera koça dawî ya Celal Talabaniye 8 sal derbas bû di ser mirina wî re em vê derê Mam Celal bi rêzdarî bi bîr têrin serokekî jîhatî jîr ê milletê Kurd bû bi jîrtiya xwe de hate nasîn gelek gotinî wê balkêş hene axaftina wî ya li Kerkûkê gelekî meşhûr e û axaftina wî ya ji bo azadiya xwe îfadekirinê azadiya rojnamegeriyê ragihandinê gelekî meşhûr e ew welatê ku dibê rojnameger nikaribin têda xwe îfade bikin pirsên zelal nikaribin ji min bipirsin dibê ew welat ne tu welat e ji bo wî tişta eweliyet tişta herî pêşî azadiya xwe îfadekirinê bû di welatekî de îşaretê pêşketinê îşaretekî serfiraziyê îşaretê medeniyetê xwe îfadekirin bû azadiya ragihandinê bû îja tabî ki ev eger bibe numune ji bo hin hevalên me ên xêrnexwaz baş dibe ji ber ku hin heval pêşî li me digirin em xwe nikarin yani naxwazin em xwe îfade bikin ji bo dibêjim yani naxwazin ragihandina Kurdî de em xwe îfade bikin ji bo wan dibêjim ne hemî yani ez ji we re bêjim yani 5-6 kesî derbas nabin ama ne mesele ye yani ez em nikarim bikim malê her kesî herkes ne wisa ye yani qismek însan hene ketine bin tesîra dewleta Tirkiye îdeolojiya dewleta Tirkiye normal e ne suçî wan e jî niha însanekî temamê emrê xwe bi perwerdeya Tirkiye derbas kiriye li Tirkiye derbas kiriye li rojata navîn mezin bîye û li gorî mantıqa Kemalizmê mezin bîye û paşê jî bi şiklekî biryara xwe daye tevlî tevgerê bibe ama mantıqa wî hê jî Kemalîst e hê jî qedexeker e hê jî tu wextê xwe îfade dikî cirif e normalin bana normal e însan e ama xuyaye hê ve nebiye xuyaye hê azad nebiye tabî ki hevalê me ew ê pêşkeve ez bawer dikim ji ber astengîn ku didin pêşiya însanê wekê me ew ê demekî nêz da lêborîn jî bixwaze ez bawer dikim ew ê wisa ne yani ez bawer dikim ew ê lêborîn bixwazin ji ber ku şiyarbûn wext dixwaze hevanno ji bo merû şiyar be ji bo merû medenî be ji bo merû demokrat be jê ra zeman lazim e wext lazim e ewsa nişkeva hema însanekî hat ket nava tevgerê ewsa hemî
mantıqa xwe ya kevin nikare ji bîr bike nikare bavêje. Çünkü Tirkî mezin hîn jî Tirkî mezin dibe. İnsanekî hatibe nava tevgerê jî sibê hetayê warê li rojname û televizyonê Tirkiye temaşe bike dikeve bin kontrola wan. Çapemeniyê AKP, mantıqa medya AKP çawa be ew jî li vê derê wî pêk dîne. Kî hinekî bixwaze dawa azadiyê bike tak. Pêşî lê digire. Normal e, normal e. Bana hemî normal in. Hevan no. Em Kurdin, Kurd. Kurdin. Yani afrandana insanên azad zehmet e. Medeniyet. Zehmet e. Ama hemî ji hevalê me şîrîn in. Îje wextê tên hinekî ewsa astengîl pêşiya xwe îfadekirinê digirin ya. İja pir komîk dibin. İja kenê mirovan tê. Heqeten pir komîk dibe. Yani ji wan yani ez pir difikirim. Gelo dewleta me hebiya Kurdistan. Ew însanên qedexeker ku pêşî li xwe îfadekirinê digirin vana serokwezîr bana yan jî hukumdar bana halê me çawa ez bijî qey emrê me tev zîndanê de derbas bû. Erê wellahî. Dewleta me hebe jî aman aman bila bikeve destê însanên demokrat. Ji kerema xwe re. Heqeten qismekî milletê me hê negîştiye wê astê ku bikare be dewletekî birêve bibe. Ez hevalê me ê Rojavayê Kurdistanê avê derê tenzîh dikim, derva digirim. Acayip hürmetekî min, hezkirinekî min heye ji bo hemî rêveberê me Rojavayê Kurdistanê. Sempatiyekî me, heyraniyekî me heye li ember rêveberên Rojavayê Kurdistanê. Ew em qet naxe nîqaşê jî. Çünkü di encama kedekî pir mezin de wê derê bi dest ket. Keda me hemiyan e. Na ya merû dibe na tu rexne dikî, rexnê xwe nazikî bibêje. Mesela êriş neke. Mesela tu ji însanekî aciz dibî, însanekî tu wê zanî ketiye nava hinkê masiyan. Ya îcab nake tu hemî saziyê û hemî tevgerê bigirî hemberî xwe. Na. Qîmetê me qîmetê me ne. Yani tu wan qîmetê xwe bigirî. Ha yek du te aciz dikin bi helwestê xwe antîdemokratîk tenê bi wan bikene. Tiyatro e. Tiyatro e. Çünkü ew îro hene sibê tune ne. Çend ku çend însan hatin û çûn û wisa bûn. Normal e heva, normal e. Kurdin ya hûn çima got didin Erdal Erzincan ya? Ya însanekî ye û însanekî ye ji xwe tişta dibêje. Çi dibêje ew dibêje. Dibe Elewî tune û Elewî nekurdin û Kurdî tune. Bila bêje, tişnabe, tişnabe, bila bêje. Bila pê bikene. Ya bizanibin bi xelkê henekê xwe bikin ha. Mesela ana tu rabî bêjî dev jê berdin ya. Henekê xwe bikin ya. Yek ana rabî bêje tev tune. Tu jê re tu çi reaksiyon nîşan dî na. Tu çi dikî tenê pê dikenî. Însanekî re beştira bêje te şaş xwe îfade kir. Tu nikarî vê bêjî. Tenê pê bikene. Çünkü komîk e. Komîk e evan tiştekî wisa nabe. Hevan no. Me çi ku me Celal Talebanî bi rêzdarî bi bîranî erê di sala 2012 de nexweşiyê wê derketibû. 2014 de ji Almanyê vegeriya çûbû tedaviyê wê derê. Paşê jî 2017 de li Berlînê di 84 saliya xwe de koça dawî kir. Gora wî niha li Silêmaniyê. Bi vîya wê em bi rêzdarî bi bîr tînin. Delal ay mala te ava ez serî de nûçeyê Kurdî godar dikim, paşê jî nûçeyê bi zimanê Tirkî godar dikim. Rastî jî hinekî Kurd ji Tirka bêtir zirar dide partiya xwe mirov. Rast e. Ya min ez hin hevalan rexne dikim. Min tevgera azadiya Kurd, rêxistin, qîmetên Kurda, şehîdê Kurda, şoreşgerên Kurda, dawdoza Kurda, vana hemî ji bo me pîrozin. Asla em tim piştgiriya xwe domînin hevan no, pir xweş e. Tu cara nekevin wê şaştiyê. Çünkü ew însanên xêrnexwas niyeta wan ew e we bikişîn ser zemînekî dijber. Ji bo hûn şî niyet ew e. Çünkü ji ber ku em çi dibêjin xêrnexwas. Çünkü xêra milletê Kurd naxwaze bi şiklekî cih girtiye di nava tevgerê de. Ama xêra milletê Kurd naxwaze. Çi dike te dûr dixe, zirar deviya ev yani heta derekî dibe merov tehmûl bike, sebir nîşan be. Baş e evan ez xatir ji we bixwazim mala we ava her hebin.